Gazî kelama Xelîl Begê Gulî Xanimê, Gulî Xanim qîza Mîrê Sibhan Golê ye. Xelîl Beg zî yanê xortkî pir li ser xwe bûye, carna bi ti keskî qayîl nebûye. Navê Gulî Xanimê dibîste, piriya ku jê re dibe meraq wisa tê xewa wî zî. Îca Xelo Çawîş zî xulamê Xelîl Begê bûye. Xelo Xelîl Beg piriya ku jê re dibe meraq eynî bi vî hawayî ha keza Gulî Xanim zî navê Xelîl Begê dibîste ku Xelîl Beg merivkî ewa ye û xortkî usa ye. Gulî Xanim zî di xewa xwe de Xelîl Begê dibînê her du di xew de zî aşiqê hev dibin. Navê hev ku dibîstin aşiqê hev zî dibin. Xelîl Beg zî Xelo Çawîş xulamê wî ye. Radboj Xelo Çawîş ra dibê Xelo Çawîş dibê bêje mîrim. Dibê te qe navê Gulî Xanimê qîza Mîrê Sibhan Golî bihîstiye ya na? Ti mebêj ku Xelo Çawîş zî heft sala xulamiya Mîrê Sibhan Golê bavê Gulî Xanimê kiriye, dilê wî ji Gulî Xanimê re hebûye û Gulî Xanimê rabûye wî qewirandiye ji wê derê siktir kiriye çûye. Xelo Çawîş dibê na mîrim, dibê wele min navê tu keskî wisa ne Gulî Xanim ne Mîrê Sibhan Golê nebîstiye. Xelîl Beg dibê baş e Xelo Çawîş dibê rabe li min a dibe heta ku ez Gulî Xanimê nebînim zewac ji min re heram e. Rabe zewada me hazir ke hespkê min hespê min bikişîn hespkê zî ji xwe re bikişîne. Em ê siwar bin herin bigerin li ebrê heya ku em rastî konê mala bavê Gulî Xanimê bên ez Gulî Xanimê bibînim. Çawa ne qîza kî ye şikû ye. Wisa nebe li min ad û we'd be zewac li min heram be. Belê. Radibe Xelo Çawîş hazirlixiyê dibînê. Zewada wa kewê çaxê çiqa saviye top dika davê ser pişta hespa Xelîl Beg siwar dibû Xelo Çawîş digirê dikev kêleka xwe. Deka pir hindik tabî ew ya em nizane çiqas diçin diçin ev peyî zeman ge diçin di rê de. Li pêşiyê de du rê dikevine pêşiya wa. Xelîl Beg bala xwe dayê rêkî zêde hatiye xebitandin, riya dinê hinkî kêm hatiye xebitandin. Xelîl Beg dibê Xelo Çawîş du rê ketine pêşiya me, dibê em ê di vê riya ku zêde şixulî em ê di wê re herin. Demekê Xelo Çawîş fam dika ku gava di wê re herin ew ê rastî konê mala bavê Gulî Xanimê bên. Ê li wê maye zanê. Dibê mîrim, dibê tu bi a min dikî em ê di vê rê de herin. Dibê ew rê zêde xebitiye belkî diçe va nêza cîkê ev rê nexebitiye dûr de diçe. Dibê riya me dûr e dibê em ê dûr herin. Dike û nake ê tabî mêrkê meqûl hinkî tabî qenîeta wî zêde ye. Dibê na ev rê zêde şixulî em ê di vir herin. Dikevine ser wê rê ew rê zî bi îlama Xwedê berê xwe da konê mala bavê Gulî Xanimê. Konê Mîrê Sibhan Golê. Gulî Xanim zî bi emrê Xwedê ew roj hawa xweş e hatiye qerwaşa girtiye û hatiye ser Sibhan Golê li wê derê hatine ku gêzmaxê digerin yanê ku pîknîk bikin hatine ser kaniyê rûniştine û hatine gêzmaxê bigerin. Ew zî hatiye li wê devê rê li devê rê ye. Gava ku vana diçin dikevine qarşî wa ku keçik hatine ser kaniyê li ser mêrgê danîne. Xelîl Beg dibê Xelo Çawîş dibê nebe ku vana konê mala bavê Gulî Xanimê bin ev ya Gulî Xanim be bê gêzmaxê wê li der dorê wê qerwaş hene carî hene. Xelo Çawîş dibê mîrim dibê Em ku ve herin tu kî bibînî bêjî Gulî Xanim dibê wisa nabe dibê kî zanê ana vana qîzê şivan û gavanan in Gulî Xanim li ku ye tu dibê Gulî Xanim hema em kî bibîn tê bêjî Gulî dibê em derbas bin Gulî Xanim zî wisa li wan mêze dika hema wisa dikevê niyeta wê dilê wê dibêjê ku ana ew herduyê ji wê de tê nebe ku Xelîl Beg be û were ji bo xwazgîniya min were mala bavê min dibê wellahî ez ê kelamkî bav me ser wa ege Xelîl Beg bo ê li min vegerînê. Bala xwe dayê hatin hatin nêzî wa û Gulî Xanim wê çaxê kelam davêjê ser Xelîl Begê. Gulî Xanim divê Xelîl Beg wa sibha sirda golê ki dimaxa êo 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 ê way lo me bi cotkanî êo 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 axê. Gulî Xanimê tevlî komê şerîat û êo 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 ê sor û li ser danî û êo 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 axê ê deyno lawê û êo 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 ê galo tu dilalî û êo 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 axê. Xweza bi rehma Xwedê tu ji min re bibay mal xwe wez ji te re bibay ma ber malî. Xelîl Beg dike cewabê qîzkê bide, Xelo Çawîş dikeve arê. Xelo Çawîş kelamê davê ser qîzkê. Xelo Çawîş dibê Xelîl Begê sibha sirda golê kete mîrên bajo dilê Way lo min divê. Te got me dê viya li qîza şivan û gavan a, wa li qîza şivan û gavan ê Way lo dê lê Ro hatiye xamê esrê vegeriyan Way lo ji dangê Gulî xanim hala rûniştiye li qesra bilek wa li komê qerwaşa seknandîne Way lo li dorê Adeyla lavê Golo tu dilalî Weza rehma Xwedê tu ji min re bibay mal xwe wez ji te re bibay ma ber malî. Gulî xanim divê Xelîl Begê sibha sirda golê kete maxa Way lo me birê Xelîl Begê min siwar e li Xamcaniyê Axa ji wê da tê Kesê xwedanê xêra te nîne Berê Xelîl Begê bide binê kona mala bavê Axa min zerê Deyla lavê Kaxa lo tu dilalî Weza bi rehma Xwedê tu ji min re bibay mal xwe wez ji te re bibay ma ber malî. Xelo çavî ji me Xelîl Begê sibha sirda golê ketim Mîrê bajo Way lo darû bîye Te got me dê viya ne Gulî xanime yeka kora seqeta Axa digurîye Gulî xanim xîza mîrê sibhan golê Ana li qesra bele Kaxa rûniştiye Wa li komê xanim û cehriya li dorê Axa seklandiye. Gulî xanim divê Xelîl Begê sibha sirta golê kete maxa Daylo me bidare Tu wê gon bide xelo çawîş bajo Binê kona mala bavê Axa were xwarê. Eger tu wê bawer nekî derê koza mala bavê min veke hezar berxê Axa pêsed karê. Ela were keziyê serê min bijimêre bijimarê Axa 24ê Deyla lavê Gaxa lo tu dilalî. Wezar rehma Xwedê tu ji min re bibay mal xwe û wez ji te re bibay ma ber malî. Dibê gava Gulî Xanim wisa dibê, Xelîl Beg dibê Xelo Çawîş. Tiştêkî keçik dibêjê, dibê dibe ku vana konê mala bavê Gulî Xanimê bin, eva ku kelam avêtiye ser me zî Gulî Xanim bi xwe be. Xelo Çawîş dîsa dikeve arê, dibê mîrim hema em rastî kî bên û têbêjî Gulî Xanim dibêjê nabe, dibê Gulî Xanim kî zanê vana qîza şivan û gavanê hêlêne Xwedê zanibana Gulî Xanim li ku ye, ne min diye ne te diye ema tu dibêyî Gulî Xanim. Dikew nake Xelîl Begê îkna nake, Xelîl Beg dibê wala em ê herin nava kona em ê bipirsin. Neyse werhasilî kelam diçine nava konayê tabî mêrkê meqûl hinkî xaneda ye, hinkî zanabûniya wî zêde ye, diçe ji zarok maroka dipirse dibêjê eva kona konê kî ne? Dibên wala konê ma Mîrê Sibhan Golê ne ê mala bavê Gulî Xanimê ne. Xelîl Beg dibê Xelo Çawîş min ji te re nego em rast hatine û em em tam zî rast hatine yanî em bi texmîn hatin feq em tam rast hatin. Vaya dibêjê Ew Gulî Xanim e, dibê konê bavê Gulî Xanimê kîjan e? Dibê wala kona ortê ewa mezin, kona Mîrê Sibhan Golê ye. Dajon devê derî peya dibin, hesp mespê wa ku cî didine kê, lo dinîn, êvar dibû, Xelîl Beg ji Xelo Çawîş re dibê Xelo Çawîş riyê min nagrê, dibê êvarê ez ê me şîv xwar piştî şîvê dibê ez ê mesînê bigirim bi qesba desmêjê derkevime der, Divê ti ji Mîrê Sibhan Golê re bibêje ku Xelîl Beg hatiye teklîfa mervatiyê dike. Xelo Çawîş dîsa dikeve arê dibê Mîrim divê belkî ew nebe, bala xwe danê ku hêvar bû, keçik ji gêzmaxê hatin, Gulî Xanim bala xwe dayê wela siwarekî kelam avêtiye ser wa wan e mêvanê mala bavê wê ne. Tê çawa tê çav da Xelîl Begê ban xulama dika dibê derê kozê vekin koza mala bavê min. Gava vedikin derê kozê Xelîl Beg bala xwe dayê tiştekî gotiye dora hezar berxî pêsifkarî ye. Radibo şarpa serê xwe zî datînê gava ku Xelîl Beg dijimêrê bala xwe dayê bi rastî 24 guliyê Gulî Xanimê ne keziyê serê wî. Dibê Xelo Çawîş em rast hatine eviya Gulî Xanim e ev zî mala bavê wê ye û dibê Tiştê mişta gotiye eyn û bi vî hawayî tê dest pêkî tê bibêjî. Êvar dibû, şîv mîva xwe dixwin piştî şîvê ku qonaxa wan tê bela dibin. Xelîl Beg dest davêjê Mesînê derdikevê, dibê ka debsekine ezela mêzekim Xelo Çawîş çi ji Mîrê Sibhangolê re dêjê, Mîr çi jê re dêjê. Derdikevê pişta derî li ber derî disekinê goyê xwe dayê bala xwe dê Xelo Çawîş dibê mîrim dibê bêje Xelo Çawîş dibê min heft sala nanê te xwarî ev te ra nankorî nakim Xelîl Beg hatiye dewa mervatiyê li te dika ji bo yê Gulî Xanimê ra dibê wele ez Xelîl Begê merivkî baş nabînim tu didî nadî tu zanî paşê sibe sorunkî hebo tu min sorumlî nekî. Çawa ku wisa dibêjê Xelîl Beg hêdîka Mesînê da tînê û dikevê hundir damaçê kaş dika. Dibê lew tu merivkî xayîn î. Dibê em îro çende bi rê de tên ez ji te pirs dikim kî tu dibê ez nas nakim. Ez Mîrê Sibhangolê Gulî Xanimê nas nakim, tu ana zî dibêjî min heft sala nanê te xwariye, ev te re îhanetî nakim. Dibê tu merivkî xayîn î ez ê te bikuşim. Çawa ku demaçê dikişînê Mîrê Sibhan Golê radibo demaçê destê Xelîl Beg de digirê. Dibê heft sala xulamiya min kiriye bimra zî ew îhanetî biye rastiya wî tune biye. Dibê ez ê sozê Gulî Xanimê bidime te bi wî sazê ku tu Xelo Çawît azad bikî. Radibo ku Mîrê Sibhan Golê wisa dibê Xelîl Beg dibê law dibêjê Xelo Çawîş ji niha pê de ez te nebînim, ez te li va ciya li ku bibînim ez ê te bikuşim. Dibê rabe derkeve tu ku ve diçî tu serbest î. Xelo Çawîş derdikevê deka diço îndî li wa ciya bi çaw wayî disekinê radibin ku Mîrê Sibhan Golê sozê Gulî Xanimê dida Xelîl Begê adeta wa zî ewa bî heftekî ku li wê derê dimînin û Mîrê Sibhan Golê radibo çehd xulama dida Xelîl Begê dibê hûn ê herin heta ku teslîmê mala wî bikin, we çawa teslîm kir hûn ê ji wê vegerin hindî. Yanî hûn ketin topraxê konê Xelîl Begê dibê heqê we diqedê hûn ê hindî vegerin bên dibê ew zî Xwedê miradê wa bika. Vana ku bi vî hawayî hazirlixiya xwe dikin ku ji gundê derdikevin çawa ji nav kona derdikevin, Xelîl Beg bala xwe dayê Xelo Çawîş dîşa siwar e û bi wara ye. Wê çaxê Gulî Xanim bana Xelîl Begê dika, dibê Xelîl Beg tu bidî qedrê navê Xwedê dibê tu Xelo Çawîş vegerînî, Xelo Çawîş bi me re were ez tu mirad naqedîm. Dibê tu çawa tikî bike wî ji me biqetîne. Xelîl Beg radibo dibê Xelo Çawîş dibê hespê teştera law û dibê tu kuvet çî here dibê ez vî sozî didime te ji ana pê de dibê ez te li ku bibînim ez îca son kesîn te dikuşim. Xelo Çawîş rabo ji wa biqetê vana lêxin herne malê, Xelo Çawîş bala xwe didayê dibê ez mêze kim hela ez bi çi hawayî neylim Gulî Xanim û Xelîl Beg mirad biqedînin, duşinmîş dibo taşinmîş dibo bala xwe didayê Mehmûd Beg xalê Xelîl Begê ye, nava wa çend sal e tune û nav wa da hinkî nexweşî dişminatî heye. Dibê mera maşala ez xwe bigînim Mehmûd Begê ez nehêlim bira Xelîl Beg û Gulî Xanim mirad biqedînin. Xelo Çawîş rabo li wê derê lêxa dîreke hera hera mala Mehmûd Begê. Meribkî wisa ku bi rû bî ezî çawa diço çendekî ku li wê derê dimînê, Mehmûd Beg radibû wî dika baş xulamê xwe. Rokî li ser nan ro dinîn, Xelo Çawîş dibê Mehmûd Begê ra dibê mîrim dibê bêje Xelo Çawîş dibê mîrim mala te xweş mal e hema kevanû li ber mala te tinin. Dibê pîrekê te tune ne. Mehmûd Beg hêrs dibe, dibê Xelo Çawîş wele ez ê te bikuşim. Dibê di pîrê min her du zî qîzê mîran in, her hebî dibê mînan e şêra çawa ku tu ji min re dibêjî pîrekê te tune, kevan li ber mala te tune. Dibê tu merivkî îhanetçî wellahî heqê te kuştine. Dibê mîrim hêrs mebe, ez ê ji te re bibêjim eger ku te qebûl nekir dîsa min bikuşe. Dibê ka çi ye mesele çi ye? Dibê mîrim dibê jin ew jin bûn, Gulî Xanim qîza mîrê Sibhan Golê bûn. Xelîl Begê xwarzê te çû li ser navê te xwest la ji xwe ra bir. Dibê kesê jin nedanekê çû li ser navê te xwest feqe ji xwe ra bir. Mehmûd Beg dibê Xelo Çawîşviya dirê bû ez ê îcar te bi ra bikuşim. Çawa yaw xwarzê min em bi hev ra xeber nadin nava me tine ew ê hera li ser navê min qîza mîrê Sibhan Golê bixwazê û ji xwe ra biba. Dibê mîrim dibê bibîne ege hebîka ewa di hebû te dîbûn Û eger ku Xelîl Beg zî liyaqê wê bû, dibê tê wê bibînî, her tişt tê zanibî. Mehmûd Beg radibû, dibê wela nava me zî tine, feqet ji bona rast û direwê Xelo Çawîş dibê ez ê herim. Radibû çend heb xulama digirê, digirê û lê dixa diço diço mala Xelîl Begê. Xelîl Beg bala xwe dayê dirbînê da tînê ku sê çar siwar derketine qarşî kona, ê pêşî nas dika dibê Mehmûd Begê xalê min e. Qey bîstiye ku ez zewicî me, nava me zî tune hatiye serdana min. Radibo ji Gulî Xanimê re dibêjê ku dibê adeta me wisa ye, wela xalê min çend sal e nava me tune, dibê ku hate liva dera, kete nava derî tê pêlê wî rastê paşikî û dibê tê herî oda xwe, adeta me wisa ye. Derdikevin Xelîl Beg diço pêşiyê destê xalê xwe digirê, bi xêratina wa dika. Xal zî dibêje dibê min bihîstiye ku tu zewicî em hatine serdanê. Radibe ku dikeve nava derî Mehmûd Beg di pêşiyê de ye, Gulî Xanim milê wî yê çepê paşî dika, gava ku Mehmûd Beg awir dida li Gulî Xanimê mêze dika, bala xwe dayê tiştê ku Xelo Çawîş gotiye di rindiya xwe de zêde ye ne kêm e. Ro dinî ku êvarê şîva wa tê, Mehmûd Beg dibê xwarzê dibê zewaca we xêrlî oxirlî bo dibê ez bihîstme Min bihîstiye ku tu zewicî, dibê te ji xwe re ji ku anî qîza kî ye viya? Xelîl Beg zî dibê xalo go medekê, dibê hema wisa rast hat. Dibê mesele dûr e hema wisa rast hat. Xwezila wê çaxê mesele rast bigotana. Belê xan. Dibê mesele wisa bû, te dî bi hawê me yê kurmancî dibê kew li çovê ket yanê şexs wisa geriya. Çawa wisa dibê? Mehmûd Beg ji rankî şibe çêdibû. Dibê welay gotina Xelo Çawîşê rast bû eyn. Neyse ku li wê derê dimînin şevkî di şev Mehmûd Beg dibê Xelîl Beg dibê bêje xalo dibê wela ez hatime serdana te îsal çend sal e ku nava me tune bîye niha ez herim dibê gere tu zî werî gava ku tu neyî dibê ê hemî eşîra min qewmê min ê ji xalê te maliyên bibêjin ku mêze xwarzê te bû tu li dû wî çûyî ew bi te re nat qîmeta te nizanbû. Xelîl Beg wê çaxê dikeve zor durmiyê, dibê madama wisa ye tu heqlî wela ez jî werim. Radibe diçe ji Gulî Xanimê re dibêjê, dibê bîne em gustîlka xwe degişkin, wela xalê min teklîfa çûndinê, mêvaniyê li min dika, dibê ez ê herim, la dibê bi wî sozî dibê tu keskî ne mala bavê te ne qewmkî te ne ê me, dibê na tu bi wa re naçî, eger ku ev gustîla min ji te re hat. Kî bînê tê bi wî re bê, eger ku nat dibê ti nayî. Belê xan. Radibe Gulî Xanim dibê Xelîl Beg meçe, dibê dibe ku oyn be, Xelo Çawîş li wa ciya be, dibê tew xalê te bi xwe pêsîla hev, dibê ti bi min bikî ti naçî. Xelîl Beg dibê de Xelo Çawîş here were xulamkî ye, ji boyê xulamkî xalê min eqwa ciya hatiye û ez wî tenê bişeyînim nava qewmê me de, eşîra me de awa da ji min re dest nada. Xelo Çawîş kî ye ku ez ê ji boyê Xelo Çawîş neçim. Radibe ku bi rê dikevin. Diçin diçine konê mala Mehmûd Begê, çawa diçin ro dinî bala xwe dayê Xelîl Beg mêze dika ku Xelo Çawîş baş xulam e û hazir e li wê derê. Çawa Xelîl Beg Xelo Çawîş dibînê dibê bi Xwedê gotina Gulî Xanimê rast e. Radibin Mehmûd Beg dibê Xelîl Beg em çawa bikin Xelîl Beg Xelo Çawîş em çawa Xelîl Begê çi bikin dibê mîrim ti sadece wê gustîlka destê wî ji ma jê bistîne îşê te pê tine. Dibê em çawa jê bistîn dibê tu ew hûnê oynê bileyzin ku oynkî te jê girt dibê te jê re bêjî xwarzê wela min oyn ji te girtiye te ji dêla wê oynê ve gustîlka destê xwe bidî min dibê tu gustîlkê jê bistîn îşê te pê tine. Radibin Xelo Çawîş bana xulama dika wê şaxê. Xelo Çawîş dibê gelî xulama lawo dilê Way lo min dibê Hûnê masa deynê sendelya bavê Li dorê Bira Xelîl Beg û Mehmûd Begê bileyzin li ser şertê Axa dilxwazê Deyna lawê Kaxa lot dilalî Weza bi rehma Xwedê tu ji min re bibay mal xwe wez ji te re bibay ma ber malî. Dibê Xelîl Beg û Mehmûd Beg dest bi oynê dikin heta nêzî şeveqa sibê ku Mehmûd Beg oynkî jê Xelîl Begê bigire tune deka oyna wê çaxê êndî çi biye. Dibê Mehmûd Beg jê dibê Xelîl Beg dibê ji hêvara Xwedê de te li qarşî maliyê min ji xalê xwe dibê te ez rezîl kirim dibê ma qey onkî ez jî ji te bigirim çi dibû? Xelîl Beg radibû onkî bi dest wî ve ber dida gava ku Mehmûd Beg onkî ji Xelîl Begê digirê dibê Xelîl Beg wele dibê hediya min tê bidî dibê bêje xalo hediya te ez ê çi bidim dibê min onkî te biriye tu gere hediya min bidî dibê çi heye hediya te Dibê wela têwê gustîlka destê xwe dî min. Xelîl Beg dibê xalo wela gustîlka destê xwe ez nadim. Dibê min ji hêvar da 50 car te ûn ji te girtiye ka te çi daye min ku ez gustîlkê bidim te. Dibê te min pir biriye ez çi zî bidim te ber oynê te da nayê. Te pir oyn ji min girtiye. Dibê min tek oynkî ji te girtiye. Tu yê gustîlka xwe bidî min dibê ez memnûn dibim. Radibe bi çi hawayî gustîlkê Xelîl Beg dida Mehmûd Begê. Çawa dida Mehmûd Begê, dîrek min Mehmûd Beg gustîlkê dida diva Xelo Çawîş. Xelo Çawîş bana sê heb xulama dika, gustîlkê dida wa, dibê hûn ê bigirin herin konê Xelîl Begê, viya bidine Gulî Xanimê. Hûn ê bibêjin kî Xelîl Begê gotiye ez li konê xalê xwe mêvan im. Ji xalê min, qewmê xalê min hemiya gotiye bira Gulî Xanim zî bê em ê çendekî liva zeyî bikin û em ê herin. Radibin vana ku bi rê dikevin diçin. Gulî Xanim bala xwe dayê hatin gustîlk bi wa re ye. Gulî Xanim zanê dibê bi Xwedê ya ez digîme ser Xelîl Begê ya nagihîjim. Dibê eynî Xelo Çawîş li wê ye. Belkî Xelîl Beg tune zî vê gustîlkê jê sendine ku hebe zî ez nagihîme ser. Ewana ku ji wê bi rê kevin, Xelo Çawîş bana xulama dika ew ê Xelîl Begê bînin bi dîreka ko nava konê ve girê din her du destê wî û her milkê wî mûmkî deynin ser û Xelîl Beg bi wî halê xwe de ew ê bişewtê heta ku biqedê. Vana ku gustîlkê nîşan didin Gulî Xanimê digirin tên, Gulî Xanim tê çawa tê bala xwe dayê Xelo Çawîş li wê ye û Xelîl Beg zî bi dîrekê nav konê ve girêdaye û ser her milîkê wî mûm danîne hema ku rih tê daye li qediyayê şewtiye. Gulî Xanim wê çaxê bana Mehmûd Begê dika. Gulî Xanim dibê Mehmûd Begê sibha sirta golê kete maxa. De way lo me birê Tu go me de xelo çawîş fesadê dinê Wale çewa Xelîl Begê xwarzê xwe dişewtînî ji bona Way lo me dêlê Bera qeda û çar bela bata li me ekê Evla jinê Wey ecêba ser ecêbê tu wê Xelîl Begê xwarzê xwe dişewtînî ji bona Deway lo min dêlê Deyla lawê Kaxa lo tu delalî Weza rehma Xwedê tu ji min re bibay mal xwe Wez ji te re bibay ma ber malî. Gulî xanim divê Mehmûd Begê sibha sirta golê kete ma Deyla lawê Kaxalo tu delalî Weza rehma Xwedê tu ji min re bibay mal xwe Wez ji te re bibay ma ber malî. Xelo çawîş dibe Gulî xanim sibha sirta golê kete maxa Way lo dilê min dibe Erê xîzane merva rabe siktir be derkê Vay lo ji odê Mehmûd Begê Xelîl Begê xwarzê xwe dişewtîne çi lazim e ji te qîza xelqê Deyla lawê Kaxa lo tu delalî Weza rehma Xwedê tu ji min re bibay mal xwe Wez ji te re bibay ma ber malî. Divê Xelo Çawîş gazî xulama dike milê Gulî xanimê digirin davêne konê wî alî. Xelîl Beg ku wê çaxê êdî da dimirê radibin ê wî bibin helînin. Vana ku radibin biliyê defnê dibin, defna cenaze dibin. Temamê wa diçin biliyê mezel dibin helanîna Xelîl Begê dibin. Gulî xanim zî bala xwe didayê çara ku xwe întîhar bika nabînê Londirê hewşê mêze dika textkî wayê li wê derê wî textî bilind dika bala xwe da kê kebîr e. Radibe hema di cî de ser serî xwe berdida hundirê bîrê û text zî li dû xwe datînê ser devê bîrê. Gava ku ji wê derê vedigerin bala xwe didinê Gulî xanim tine. Çawa ku Gulî xanim tine Xelo çawî fam dika dibê bi Xwedê tişkî aniye serê xwe. Vir de Gulî xanim wê de Gulî xanim Xelîl Beg ji Mehmûd Begê re dibê mîrim dibê min heft sala xulamiya bavê Gulî xanimê kir. Gulî xanim seyrbaz bû. Dibê gava ku seyr bikirana dibê dibe ku di ser dîwar mîwar derî de wela seyr kiriye derketiye. Ew ê ku beriya Xelîl Xelo Çawîş ji baş xulamê Mehmûd Begê bûye, daha êdî kezeba wî dipiritê. Dibê law mala te mîrat bû. Dibê te zavayê şeş meha da şewitandinê. Te bûka şeş meha û zavayê şeş meha nehişt bi hev re mirad biqedînin. Te xwarz bi xalê da şewitandinê bes nebûn. Dibê îca tu dibê Gulî Xanim seyrbaz bûn, derket kes nizanê ku ve çû. Dibê di hela wê qapaxa bîrê bilike mêze çi tê de ye. Gava bilind dikin ke Gulî Xanim dondirê bîrê de hege porê wê kezî û emî ser avê ketine. Ewê çaxê Mehmûd Beg êdî fam dika ku serî heta paşî Xelo Çawîş komplo kiriye wa haynî oynê dema çê ji ber xwe dikişînê ber dida mejiyê Xelo Çawîşî dida kêleka termê Gulî Xanimê û wa li wê derê heltînê. Xwedayê Teala me û wa tev îşellahu Teala hasil bika heqê wa heq bika. Amîn.